Li ser van mijaran temaşevanên birêz me mîvandariya birêz Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye ku li vê derê bi me re amade ye. Birêz dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Serokê Tirkiyê careke din behsa herêma aram dike yan jî herêma ewle. Rûsya jî dibêje ew di rêgirîkirina operasyonên leşkerî berdewam in. Çawa ev yek tê berewerdîkirin, çawa tê şirovekirin? Ji xwe devera aram, şert û mercê devera aram hene. Tirkiye goxtê dibêje devera aram, dibêje devera aram yanî cê ku ew metirsiya xwe jê dibînê li wê dê nemînê. Ew dibêje devera aram ji wî re devera aram ew proja devera aram demeke dirêj de behs bû heger deverê aram çê bibe gerek dewlet bên bikevin nav wê wek bi erebî dibêjin navê wê mintiqet hezir bê navê wê fesl quwat bê navê wê çi bê Ew devera aram gerek dewlet bê. Tirkiye anha wek em dizanin jî dewletên xwedî rol û bandor di navça Sûriya de sê dewletê sereke ne û heta radeyekî dewleta çara heye. Yanî Tirkiye û Amerîka û Rûsya wek sê dewlet in tiştê bibê divê bi erêkirina van dewleta bê. Û em Îran jî heta radeyekî divê razîbûna wê divê bide. Îcar ev rûniştinê ku dirûnin li hev dirûnin şert û merc hene. Ew şert û mercê hanê ji alîkî ji Amerîka tê xwestin û ji aliyê din jî ji Rûsa tê xwestin. Wek dewleta Tirkiye wextê dibêje. Yani wekû bi hev guhartine. Muqayadet navbera. Ji Amerîka dibêje dibêje wexta ku tu bi hezarê kîlometra tu hatî vê navça hanê ji bo tu dijî terorê bijê êm teror ser sînorê min e li gorî nerîna xwe li gorî dîtina xwe ew dibînê terora ku li balê ne terora DAIŞ ew dibînê teror terora PKK li ser sînorê wê ne. Dibêje li ser sînorê min e çawa tu heq nadê min ez derbas bibim. Ji aliyê din jî ji Rûsar dibêje dibêje Rifet û min bi du nuqtê gelekî dibin mûşekê bandora mûşekê Qesedê de ne. Qesedê de Efrîn û deverê ku Tirkiye tê de dixwazê ji wê deverê rabin herin û car carna jî belkî anha rûniştina wanî vê de yê hela ku ji hev biguherin yani. Baş e birêz behsa Tirifetê te kir û gelek behsa Tirifetê tê kirin eger operasyoneke bejayî hebe Tirifetê yekem xal e ku dê were armanckirin wek ku tê gotin. Di vir de pirsek heye, wek ku te jî amaje pê kiriye. Tirkiye dibêje em bêjin hêzên rizgariya Efrînê yan jî ew hêzên ser Qesedê ve li Şehbayê û Tirifetê hene. Dibêje ez dixwazim Tirifetê bibim da ku ew metirsiya li ser êrîşên li ser Efrînê nemînin. Di vir de Nibul û Zehra jî hevsînor in li gel Tirifetê. Nibul û Zehra wek ku em dizanin ji destpêka şoreşa Sûriyê Muarada Sûriyê, opozisyona Sûriyê kir û nekirin, nikarîbûn ew herdu bajarokan kontrol bikin. Êran ji ber ku piştevan bû û ew herdu bajarok şîenşîn in. Di vir de helwêsta Êranê wê çi be gelo? Yanî. Ê min ez dibêjim ji xwe Êran jî wek dewletek ji van dewletê gelek xisar û zirar û dîtiye di Navça Sûrî de di destpêka şoreşa wê de û hetanî anha û Nibil û Zehra eyn çavgirtina wê yan nedeynkirina wê li ser hebûna Qesed li wê derê ji ber parastina Nibil û Zehra bû. Îro roj wextê ku rabin Nibil û Zehra nema tê parastin ji ber ku wê kê bê wê derê Tirkiya bê yanî wextê ku Tirkiya bê Sunna tê wextê Sunna bê wê du jî va her du devera bin û ji bo vê yekê Îran wê qebûl neke. Anha ji ber vê yekê metirsî bêhtir niha ji xwe ji du ji sê aliya ji alîkî jê Rûsa gotiye ji bo bisekinînê gotiye raweste heger em nikaribin. Wek muqayedê, wek guhertinê bikin di navbera Til Rifat û deverek di de em ê hewldanê bidin ku Qesed tiştê ku di bin desthilata wê de radestê rejîmê bike. Ana ev jî. Yanî mamosta Rûsya rast ji Qesedê xwestiye ku ji Til Rifat û Munixê derkeve û berê xwe bide Şêx Mesûd Eşrefî. Dibêjim gorî şert û merca ji xwe xwestinekê wê ev e. Ev e bes ew wextê ku tê rastî çi tê? Rastî dîwarê Îranê tê. Nikarê Îranê jî heta dawî xêdî. Wek min got divê ev her sê çar ev çar qoliyê ku mewcûd in divê her çar razî bibin. Ji ber vê yekê destpêkê jî me digot heger erêbûna wextê Efrîn jî çû. Wextê Serêkaniyê jî çû, wextê Girê Spî jî çû, heta erênîk çênebû di navbera va ev dema 5-6 meha ye dibêje operasyon, operasyon, operasyon nikarê operasyonê bi cî bi cî bike hetanî erêbûnê nestînê. Ew erêbûn heta anha nestandiye. Heta anha nestandiye yek ji wana anha hewldana ku dibê qesed di bin kîjan şert û merca de em nizanin anha Danûstandin û diyalogek jî çêdibe. Ew diyalog belkî ne gelkî eşkere ye, bes derdikeve li ser ragihandinê car carna şandek Qesedê li Şamê rûniştiye ji bo çawa wê li vê deverê radestî wan rejîmê bikin. Ev vê dema dawiyê de ye? Qesedê berê xwe Mesedê berê xwe de. Ji bo ka bi çi rengî Şert û mercê wan beraberî çi? Û beraberî wê jî diyar e rejîm Çi dixwaze rejîm? Tu rejîm tu erê ji destpêkê de jî dibêje dibêje ebeden mewduê xisûsiya Kurdî mewduê îtîrafa îdareyê wê tune bê bi xisûsiya qesed tu derbas bibê wek bingehîk ji leşkerê rejîmê û bi xisûsiya xwe Qebûl nake, seqfê wê nate qebûl bike wek îdara mehellî ku dema rejîmê û berî 2011 de cî bi cî dikir temamî Sûriya de ji zêdê wê na. Amerîka birêz Nawaf, Amerîka car caran daxuyaniyan dide, daxuyaniyên wê carna ne zelal in. Helwêsta rasteqîne ji vê Operasyonê ji vê çi ye ya Amerîka çi ye? Jixwe Amerîka Amerîka yek ji wan aliyê ku helwesta wê ne zelal e û her wextî jî dixwaze hemû aliya bi eynî wê razî bike. Ji alîkî Tirkiye razî bike, ji alîkî Qesed razî bike, ji alîkî Rûsa razî bike, ji alîkî Îran razî bike, ji hemû aliya. Ber vê yekê jî tu carî ji alîkî de. Ji aliyê din Qesed heger xwe nekiriye ciyê muşkilê hetanî anha muşkila wê ya wehîd bi nisbê ji Emrîka re ku wextê ji war dibêje heger wek min nebê heger wek min nebê ez ê herim cem rejîmê û cem Rûsya. Heta anha di vê mesaheta hanê de kar dikin. Tema dawiya wê jî Wê Amerîka negihê wê asta ku dijminayîk dirêj û fere di navbera xwe û Tirkiye de çêkê. Wê pêşerojê de çi Bêguman di pêşerojê de wê her tiştek diyar bibe. Wê xuyanî bibe wê çi wê çi encama bide bi rastî jî ne gelekî zelal e û ne gelekî. Gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye gelek spas li ser beşdarbûna te. Spas.